Belê berdewamîn bîneran û pitir em behs kein ser giringiya van helbijartina me mêvanek heye ji Dihokê ew jî Mihemed Reşîd Ormanî çavdêrê siyasî li Dihokê digel me ye. Mamosta Mihemed tu destpêkê bi xêr hatiye em ê behs kein ku ji seranserî Tirkiyeyê 81 wîlayet anku parêzgeh 25 parêzgeh û wîlayetên Kurdî hene. Giringiya wê anku rola Kurdan di van helbijartinan de çawa be? Hemî demên hewa baş. Rolê Kurda roleke gelekê giring e û em şên bîjinî êk layîker e bo van helbijartina. Çunku heger em bera xwe bidêne eger HDP xwe êkla kiriba an deng nedabane ne wî berbijêrî yan wî wer bi serokatiyê îhtîmal e derfeta Erdoganî de geleka pitir bîtin û ya zêde bîtin. Lê piştî biryara xwe day ku dengê xwe bidene berbijêrê serokatiyê Kemal Kiliçdaroglu derfeta Kemal Kiliçdaroglu pitir baştir lê hat, gelek baştir lê hat. Li vê Kurd pêdivî ye Gelek şarezayî û siyaseteke hekîmane serederiyê digel van hilbijartinan bikin û digel bereya jî bikin. Çunku soz û peymanê di hilbijartinan nabine pîver ku ku mirov bariya xwe pê binîtin. Çunku gelek êdî me yê teyn, gelek nimûne me yê teyn, gelek di dîrokê de me yê teyn ku me bariya xwe ya bi soz û peymanê di wan înayî lê piştî hingî wextê hatine ser desthilatê soz û peymanê di xwe lê vebûyîn û em ê tapa ser kirîn. Ji ber hindê em sehd keyînê derfeteka geleka baş li hilbijartinê 2015 heyva şeş li xola ya yekê hatîne kirinê derfeteka baş bo Kurda çêbû ku Kurd pişikdar bin biçine di hikmetê de û kêşa Kurdî bête çareserkirin bi rêkê aştiyê û demokrasî û bi rêka perlemanî. Ew bû pêvajoya aştiyê ewil 2013 û 2015 hatiye ragihandin. Babeteke dirêj em me derfet dîne em ser baxivîn ber çend sedemeka hat Ji nav çû. Ew bi piştî hingê jî şerê kolan kolan HDP'ê wesa dît ku Tirkiye ya ya meşakil û arîşe nav xwe ya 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 mijîl e. Ew bû li heyva heft şerê kolan a ragihandin û piştî hingê careke dî hilbijartin heyva 11 dubare bûne ve û Kurd derfeteke geleka dîrokî ji destê xwe kir û guhê xwe neda meselen Sekreteriyatiya Kurdî bi taybet Serok Barzanî ku em gelek ew dî ser kir ku bi çet hikûmetê de û pirêka aştî bête çareserkirin. Dîsa di vê hilbijartinê jî de em Seed Keynê siyaseta Erdoganî bo Kurda em cîhana diplomasî de ew gelek tirsin ji tiştê berze el el ji mechûl ya tiştê berze gelek tirsin vê tiştê berçav yanî yê diyar e. Heta nû ke me ne baş ne xêr û ne şerê Kemal Kiliçdarogluyê nedîtîne. Bes ya Erdogan yeke em seh keynê hindek xalêt baş û xirab yê tu bêjîn ka çi kiriye meselen piştî hatiye ser desthilatê em zanîn Piştî herifandina dewleta Osmanî û dirustkirina Komara Komara Tirkiya li 29 deh li 1923 Kurd tapaser bûn û soz û peymanê xwe ew ê Kemal Atatürkî dayîne Kurda hemî bi cih neyînat mîthaqa millî da û di gelekê dî da gelek ew soz û peymanê dayîne Kurda. Berova jî me dît ku Kurd hema hemî şêwaş nav birin û zimanê Kurdî û cilûbergê Kurdî û dîroka Kurdî û navê Kurdî hemî nehêlan û ji nav çûn heta piştî yekê 2022 piştî 1700 1970 çend piştî wan kudeta ew ê dî hindek partê çep hatin yê Kurdî heta raddekê ew jî net rêpêdiraw bûn piştî hingê hindek derfetê dî çêbûn li ser demê 1990 jî da hindek derfetê bû Kurda çêbûn bes gelek nehatine Ew dikirin cih yanî xwe kar bînin û şên biçin nav biryara siyasî ya Tirkiyê de. Ew piştî Erdogan hatiye ser desthilatê. Heke em behsê hindek îcabî ew dê başê tu bikeyin em dê bere xwe deynê ku ew îşiya çend xolê fêrkirina zimanê Kurdî vekirin, çend zankoya beşê zimanê Kurdî vekir, rojnamegeriya azadiya Kurdî daye, televizyon bi zimanê Kurdî vekir, ew dî sirodek hebû li medresa date xwendinê bes behsê Tirka bû ji nav bir. Gelek çaksazî hatine kirinê li mehkema meselen zindaniyet Kurdaşiyan bi zimanê Kurdî ew ê parêzgariyê ji xwe bikin. Çend çaksaziyek hatine kirinê heta hedekî û tiştê tu yê piştî ew jî ew e ku em zanîn ku siyaseta arezû û amancê Erdoganî sinor û kîşwerê dibezandîn. Yani Erdogan wek arezû wek wek amanc amancê tu gelek mezin in. Zanîn mayê tê kirina wî li Li Sûriya, li Lîbya, li Efrîqya heta nîveke de li Efrîqya em şên bêjîn. Mayê xwe ya têkirî û li xasê li çerx şaxê Efrîqiya û li deha bingehê divekirîn û pirêka aborî û ew diya çand navdarî de û siyaseta Erdoganê jî siyasetek em zanîn projeyê Rojhilata Navîn a mezin de ewî dewleta Osmaniyanî bi ragehînî di pirêkeka şêlekênî û ew dibêjît ku em di Commonwealthekê çêkeyn Wekî Brîtanya çawa Mamoste Muhammed bibore eger te gol nebitida pitir mixayê ji demê werbigihîn çendîn pirsin dikirin yên girîng hene. Devera Qezwîn, li Rojhilata Navîn. Mamoste Muhammed, belê em ê çîn pitir behsê van hemî mijaran kîn, belê bes bo têbîniyekê eger dinyaya hat Dewlet Behcelî ku hevserokê anku serokê yê parta MHP'ê ye, hevpeymanê Recep Tayyîp Erdoganî ye. Em ê li çaverê ne ku ew jî daxuyaniyekê bide te bi zindî. Eger hat em ê çîn careka dî vegerîne def cenabê te careka dî. Berê em ê çîn pisyareka dî tir bikeyn. Te behsê soz û peymanên her du kandîda kir. Recep Tayyîp Erdoganî di van rojên borî de behs kir ku pirsa Kurdan navê pirsa Kurdan li Tirkiyeyê nîne. Kemal Kiliçdaroglu jî bi heman şêwe ewî berovajî gotî belku em ê Kêşeya Kurdan li perlemanê çareser bikeyn. Te got zelal nînin, soz û peymanên wan gelek ciwan in. Em ê çawa Kurd ku yên Bakurê Kurdistanê bizanin kîjan ji wan herduka dê yê cidî ye ku kêşeya Kurdî çareser biketin? Erdogan dibêjî çespandina asayîşa navtewîya Tirkî ji dervey sinorê Tirkiya dest pê diket. Heta sinorê me aram nebin û teror ser sinorê me hebît di Tirkiya di metirsiyê de bît. Ewî siyaseteka heya ya bo bo çareserkirina kêşa Kurdî ku yê gehişte wê baweriyê ku bi çekî neşêtin Kêşa Kurdî çareser ke. Taban ew ew dibêjtin çareserî nabêjtin ez selam çunku kêşa çareserî çareserî bo navxweyî tê dibe selam bo navbeyna dewleta de dibêjtin em vê kêşa krîza Kurdî çareser keyn ew çi bi zavê diket Kurd jêk vekirin bi destpêkê yê bi hewle kire xwe gihandiye serokê eşîreta ola gelek li Tirkiya yê nêzîk û dengî bi derê xwe gihandiye rûşenbîrê Kurd xwe gihandiye hunermendê Kurd ya xwe gihandiye Yanî siyaseta Huda Par e ku hizbeka pa îslamî ye ya kurdî ye ku pişiya pirêka wê bîte di nav fay peymaniya xwe de dengê kurda ku yerdekê bi xwe bikêşîtin. Her wesa yanî ew bêjîtin lazim e kêşa kurdî bête çareserkirin heta yanî gelek cara gelek wefdê di virê kirîne Îspanya Ayrlenda, Srî Lanka, Başûrê Efrîqiya ku ew gelek ev ev meşakilê etnîkî yê di nav de heyne ew di nav heyne ka çawa ew kêşa xwe çareser kirine wev di diverê kirine wê ku wesa bişêt kêşa kurdî her piştî wan yanî bibîte wan nimûne ew diya ku kêşa kurdî çareser ketin çunku ew dibêjîtin heta nû ke ev şêr bêjîn Ev e 40 sal e nêzîkî sê trilyon sê trilyon dolara Tirkiye ya xisaret bûyî gel Kurda. Ca bi zavê diketin heta sifir meşakil kêşit xwe çareser neketin gel Kurda Tirkiye aram nabê Tirkiye geşa aborî naketin û her desa bi zavê diketin bi rêka çêkirina proja projeyê xizmetguzarî Qutabxana, cada, gelek ew diya yanî bihêt ku deverêt Kurda pişêtin xelkê wê dengê di xwe bi dest xwe ve bînîtin. Her wisa me xwedê ne Kilîcdar Oxlo, Kilîcdar Oxlo kesekê nîye yanî me ew dî digel nînin gelek tecarub û ew dî wextê 2010 bûye serokê CHP Rêka bazirganê tu wanê CHP fişarekê xiste ser gotî divêt em peywendiyê xwe digel Herêma Kurdistanê xweş keyn û bifayîş ji vê bazirganiyê bibînîn. Ew bû peywendiyê heta heta radekî peywendiyê heyne digel Herêma Kurdistanê bes ser hindê jî re hevpeymaniya hevpeymaniya milet em wesa dibînîn ku An ev hilbijartine hevrikiyeke di navbera bereya Rojhilat û bereya Rojava ke Hevpeymaniya Milet bera Ewropa diçîtin û peywendiyê xwe dibîjin em dê digel Amerîka xweş keyn û rêkeftinê stratejî çekî digel yê deyn û dê zivrîne dîsa careka dî ev rêkeftina çêkirina F 16 F Dîf dîtina te neyna te kîj bera dê encamên zêdetir bibetin. Yeketiya Ewropa de bes ev jî babetekê gelek bi zehmet e çku Yeketiya Ewropa Pêşbînî gelek zehmet e. Kêşa xwe vekêşana Muharrem Înce ji hilbijartina ev ev derfeteka baş çêbû ku ku bo resîdê. Kemal Kiliçdaroglu zêde bibîtin ku deng ew dengê wî ku dê bo careke dî dê bo wî çin û her çend e jî lîsta wî ya may wese Kemal Kiliçdar yanî Muharrem Înceyê ma di nav lîsta de çunku bi direng xwe vekêşa dê deng hinde deng jî çin îhtîmale yê dikêm ew deng dê ji Kemal Kiliçdaroglu hêra birîn û bes pa ser hindê jî re em îhtîmala hey yanî biçîte xola duwê eger çû xola duwê Eve dê bîte çide babetekê dî. Çunku îhtîmale meselen Sînan Oxan ew jî heke çar sadê pênc sadê denga bibet îhtîmale keş wan rêja 50 sadê pitir nebetin. Di vê haletî de piştî 14 roja 28 heyvê hilbijartin bêne dubare di vê rê dîsa yanî eve bi dîmahî nehatiye ev ev Eger çû gera duwê de dê berjewenda kê de bitin pitir? Parlamenî xilas bin hilbijartin dê serokatî dubare Erdogan yan îhtîmala hevpeymanî bêne gorînê careke dî. Yanî eve jî derfeteke baş e bo Kurda. Berjewendî Erdoganî de pitir e. Ya ya wellahî ev zanî ferqêka gelek kêm e. Yanî ev çavdêr hemî ew ew rapirsî ta dinekin ew rapirsî mirov neşêt gelekî girêgî de serbest bi rapitira rapirsî ya gelek ji wan evê nêzîkî Kemal Kiliçdaroglu dibêjin ew dê 51 sedê du du diyê ta dinekin rapirsiyê dî dibêjin dê Erdogan 50 û nîv 51 sedê ben yanî hind nêzîkî êkin yanî tewequat û ewê dî Lehza da têne guherînê yanî ku îhtîmala hey heke ger re duwê bête kirinê. Em ê careke dî bên ser siyaseta û ew gorankariyê siyasetê çi ya derveyî de bikin ya Tirkiya yan ya serokên bihêt yê pênc salên bihêt de ev pisyara daimen hemî hilbijartinan de tête kirin welatê Tirkiya jî nizanim ka dij wî wan welatan e an ne siyaseta wî welatî dihête guhartin. Demê ku serokê wê dibêjîn Kemal Kiliçdaroglu hate destnîşankirin, em ê behsê Herêma Kurdistanê bikin. Dê peywendiyên wê an ku ev siyasete gorankahî tê de çêbidin? Dêmînî li ser Hikûmeta tê de damezrandin. Ekîd Tirkiye destî ji Herêma Kurdistanê bernade çunku Herêma Kurdistanê wekî devereka sinor bo Tirkiye bo aramiya Tirkiye geleka giring e. Yanî eger piştevanê me nebin, destê xwe yanî harîkariya me nekin, peywendiyê diplomasî dîsa me nebin dê metirsî kevite ser yanî îhtîmale ya aborî dê gelek xisare bît metirsiya asayîşa neteweyî bo baş nîne. Ev ca di vê haletî de Her her hikmeteke bihêt ya mecbûr e ya ku peywendiyê xwe digel Herêma Kurdistanê xweş ketin û dîsa Recep Tayyip Erdogan em zanîn ku peywendiyên me yê aborî yê ew dî heta radekê gelekê baş digel xweş her çend e bo hinartina neftê hindek aloziyê diketîne tê de ew jî hindek meselê teknîkî ne hindek mercê dixebitîne ber ew jî di van roja de çareser bin hêvîdarîn dîmahî bihêtin û gaz biçîtin û Ev kêşe jî çareser bibîtin. Bes pa ser hindê jî re em em seht keyînê ku me ew divêt çi aydolojî bît, çi hizir hebît, çi kes bît, navê wî çi bît, me ew divêt yê bo Kurdayê baş bît, yê peywendiyet xwe digel Herêma Kurdistanê baş girêdetin, peywendiyet aborî yê siyasî yê diplomasiyê baş digel me hebin. Kêşa Kurdî çareser ket li wê rê ku hemî teref pkk jî û hdp jî û hemî digeştîne wê ku ne pkk dişêt bi rêka çekdariyê Tirkiya ji nav bet û ne Tirkiya ya geşte wê bariyê ku pişêtin pkk pirêke çekdarî ji nav bet hemî digeştine wê bariyê ku divê ti pirêka aştî û pirêka perlemanî hemî kêşe bêne çareserkirin. Baş e. Em ê behs encamên hilbijartinan kin Mamosta Mihemed. Welatên cîran Iraq e, Îran e, Sûriye ye ku kêşeyên hêzên yên Tirkî nav vî welatî hene. Encamên van hilbijartina dê çi kartêkiriyê, çi bandoriyê peywendiyên gel van her sê welatan de, Iraq, Sûriye, Îran? Siyaseta Kemal Kiliçdaroglu ew e bera Ewropa ve biçît. Kêşê xwe digel Sûriye çareser ketin ew were bizor nevet di demê du sala de. Xwe vekêşîtin, mayê xwe di dewleta gele neketin, bera Ewropa biçît. Piştî têketiya Ewropa de peywendiyê aborî digel we xweş ket, weberhênan Ewropî bî di Tirkî de peywendiyê xwe digel Amerîka xweş ketin û berovajî jî Recep Tayyip Erdogan siyaseta wî ya Osmaniyan nî ku çend delaîlê tey ku ewî divêt mesela dewleta Osmanî ava ketin şiwana ke em hindika behs keyn ku çêkirina Kûçika Sultanî her wesa. Zivrandina dirûşmeyê Ertugra îhtîmal e wekî Komaraniya ya Cumhuriyanî bihête ragihandinê piştî çend çend mehekê dî Komaranî bihête ragihandinê. Dîsa lêdana marşa eskerî ya ya serdemê dewleta Osmanî wextê Mehmûd Ebas hatî ku ev piştevaniyek bû bo Filistîniya diyar kirî. Dîsa careke dî zivrandina zimanê Osmanî xwendina wî yanî ev hemî amaje tendê ne ku Tirkiya divê careke dî Pirêkên aborî, pirêkên avedankirinê, pirêkên hilbijartina, pixşêt siyaseta xwe berfireh ketin li Rojhilata Navîn û li devera Qezwîn û bi taybetî li Efrîqya nûke li Efrîqya yanî heta li Sûdanê yanî di vê ezma nûke ya nûke de yeka her rêkeftineke heye ku li Gizîrta Siwakin ava ketin û bikete cihekê siyahiyê mezin û digel Sûdanê ev dîsa li Lîbya Rêkeftineka deryayî kirî digel Lîbya, digel Fayez Serracî, Fayez Serracî ku da ew dever da rêk li navbera wan nehête girtinê û rêkê li ew dî digirt. Disa heta be xwedê Îsraîl yanî ya bi zavê diket peywendî dixwe digel Tirkiya xweş ketin çunku Îsraîl hez ketin Xazê pirêka Tirkiya firûşte Ewropa bete Ewropa çunku rêkê dî ya rêkeka Zehmet e eger Tirkiya re neçîtin rêgeka metirsî ye. Îca bi zavê diketin ku peywendî xwe digel Tirkiya xweş ketin. Dîsa bi nisbet ava şirîn Îsraîlê me wê û daîmen jî em ber xwe deynê ku peywendiyê Îsraîlî digel Tirkiya gelek cara bilind bin û nizm bin yanî ti hindek fetra de dê gere xweş bin û yekem dewlet jî em dizanîn ku Tirkiye îtiraf bi Îsraîlê kir her Tirkiya bû jî. Baş e. Peywendiyê wê digel çaxê Efrîqiya nûke gelek bihêz in ya diha meşarîa li deverê çêdiketin. Dîsa li Soma erz Somal û Somal bi xwe û li van dewleta hemiya ez çi bêjim te li nîveka dewlet Afrîqiya ya çûye di nav de û bi sada proje û kompaniyê çûyne nav de û tê de kar dikin û yanî em şê bêjin newa îstîmareka aboriya bi ser wê deverê de Baş e. Mamoste Mihemed berî çend rojeka heta meselen ji menteqa Asya Naverast Ser astê wezîrên derveyên çar welata ji Civîneka çar alî di navbera wezîrên derve yên Tirkiyeyê, Rûsyayê, Sûriyeyê, Îranê hate kirin li Moskoyê. Helwîsta Beşar Esedî Serokê Sûriyê her tekezî li wê çendê kir ku divêtin supayê Tirkiyeyê vekişit xwe vekiştin ji nav axa Sûriyeyê li Rojavayê Kurdistanê. Encamên van hilbijartina dîtina te Dê gorankariyek kefte di vî babetî de, babetê hêzên yên Tirkiya li nav axa Sûriyeyê û li Rojavayê Kurdistanê. Recep Tayyip Erdogan daxwaz kir ku Serokê Sûriya bibînîtin dîdarekê digel biket lê Serokê Sûriya her li ser lawaziya xwe re her çend jî nûke mewqifê wî qewî dicek diçîte Komkara Erebî de yê bi zavêtiya cekê diçîte Komkara Erebî de ya diçîte bes li ser hindê jî re mercê wî yê serekî ew bû got hindî Tirkiya xwe nevekêşî ji nav axa Sûriyê Em danûstandina û ez dîdarê digel nakem. Yanî em zanîn ku Sûriya jî çend operasyonê dikirîn û peleya Metala Foratê, Tayê Zeytûnê, Kaniya Spî, ev hemî û çend deverê standîn û û demografiya deverê ya ya guhirî Tirk û Tirkoman û Erebê dikirîn, Kurdê derê xistî ji cihê wan. Bes heger her Erdogan bêt her dê ser siyaseta xwe ya berdewam bîtin û dê ev ev babete gelek vekêşîtin. Bes eger Kemal Kiliçdaroglu hat, Dê maytêkirinên Tirkiya taybet li li Iraqê an Herêma Kurdistanê an Sûriye û Lîbya û ev vîdyo dê gelek gorankarî radîkalî tê de çêbin. Yanî berew Ewropa me got dê çîtin, dê kêşê di nav xwe yê aborî çareser ketin. Her çend e ez pê bariyê me ku ev bere heta Muharrem Înce jî berî xwe vekêşît gotibû min bawerî nîne ku dê hevpeymaniya milet şêt Şêt îdareka serkeftî bo Tirkiya rêve betin û belkû dê alozî çêbin çunku em zanîn hevpeymaniya milet çendîn ji çep û rasta û lîberala û ji neteweperesta û ji parêzgara pêk têtin eve jî û ew xwe jî biryara wî Erdogan ke biryara ewî ya senterî ye bes biryara Kemal Kiliçdaroglu dê heft cêgir hebin serokê to her pênc parta û dîsa digel Berpirsê Belediya Enqere Mensûr Yafêş û dîsa Ekrem Îmamoglû jî ew jî dê bine heft cêgir bû. Yanî wextê biryareke sibehî diden dê biryara wa ya ya bi kom bîtin. Ne biryareke yanî ya ya îştî Erdoganî hema ew biryarê didetin û tenfîz jî diketin. Û bi dîtina te dê serkeftî bin ew ew hevpeymaniya milet ku pêk hatiye ji şeş. Û 300 denga 50 pitir. Dê şêngî serkeftî bin eger gehiştin yanî ku encamên wan berjewendiya wan dabû. Xwe yan metirsiyê de. Ya di metirsiyê de çunku boçûn û bîr û boçûnê wan gelek jî dîrêk in. Yanî her yekî yê li layekê, yekî li rojhilatê, yekî li rojavayê, yekî li bakurê, yekî li başûr boçûnê wan gelek jî dîrêk in. Yanî li Belê. Mamosta Mihemed, eger em behsê navxweya Tirkiye de careke dî bikin û û rolê Kurdan li wan deverên Kurdan, bo nimûne ev e yanî 25 wîlayetên Tirkî hene û sê berbijêrin yê taybet Erdogan û bibore Kemal Kiliçdaroglu. Her wisa jî ev parta ya ku HDP'ê parvekirina van dengên yên Kurdan dîtina te berev kîş lay bara pitir diçin yanî yan xwe êklayî kirine dê bo Kemal Kiliçdaroglu yan bo HDP'ê yan jî bo Recep Tayyip Erdoganê. Biryara xwe ya day wek HDP biryara xwe ya day û paşkira yanî ku bo serokatiya perlemanî dengê wan hemî bo Kiliçdaroglu û ya diyar bû li Wanê jî demê Kiliçdaroglu çû ew êrê gelek piştevaniya Kurda lê hate kirin dengê wan êkla bûn yanî zorbeya Em şên bijîn dengên HDP'ê dê bo Kemal Kiliçdaroglu çin. Bi Tirkiya ez xaleka giring da ez amaje pê bikim ku Erdogan yê bi zavê diketin ekseriya perlemanî jî bet 300 pitir 301 denga 300 ka çend denga pitir bet 51 sedê bibetin da bişêtin ew biryarê didet Wextê dibîte serok eger ekseriya perlemanî nebî, zorîneya perlemanî nebî tu heletî de neşit biryara bidet û biryarê diyê biçine gebe serokatî bi dest ve. Eger zorîneya perlemanî jî bi dest ve îna divê dê bi Erdogan şêt gelek yasa hemwar ketin. Dê gelek biryara detin ku dê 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 mewqifê wî pês kevîtin di vê haletî de ew dike çunku em zanîn Tirkiya ya berew Rûsya û Sînê jî diçîtin. Ya berew Rûsya û Sînê diçîtin ku wizgekê atomî yê Rûsê ew ê piştevaniya Rûsya hatiye vekirinê bi milyarata rêkeftinê di bazirganiya aboriyê dikirîn digel Çînê ya bazarê dike biçîte tere di koma mîks di koma BRICS de ku ev e yanî ev e jî metirsiya ser berjewendiya Rojava û Amerîka ev e hemî ew ê dê bes em dizanîne ser babetê xwe ku Kurd bi gelek hişyaran e, ser mefrûz e, yanî hîvîdar în. Ev xeletiya 2015 HDP ketiyê careke dî nekevî bîte tu ê xeletiyê de û Kemal Kiliçdaroglu kesekê wesa yanî ku careke dî fişar ser çiku em zanîn ku berêyê wî parteka wekî Î Partî û Mîral Akşener ke keseka geleka tundrew e ya şofênî ye yanî dijî Kurda ye ku hîç mafekî bi zavê rêkê nadetin ku Danûstandina an mafê Kurda bête danê belku her baweriya êkê ewî dî heye yanî Tirkiyeka ewî dî yanî ya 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 Turanî ya ya dijî Kurda. Ca ji ber hindê me hêvîdarîn HDP vê nexlê jî biryareka dirist dabît û nekevite xelekê. Baş e de çawa ew biryara dirist bikin nifayîş ku şwê ezmûna 2015 ketin HDP? Gelek xeletiyê PKK'ê. Hatine kirinê. Eger çîtet helbija çîtet hikmetê da wekî hikmetê da hikmet bihête çêkirin teşkîl kirin wezîrê xwe pewêdiyê xwe da sozê dayên ku dê bizavê ket HDP dê bizavê ketin dê çekê PKK danîtin û pirêka aştiyane dê hête kêşe hene çareser kirin kî hene çareser kirinê erê bes heta çend dê Rast e yê yê HDP ya berniyas e ku ev şê bîdete cenahê balê siyasî yê pkk ye. Lê serindê re pkk navxwe ya pkk ne girtiye em zanîn biryara biryara merkezî tê de nîne û gelek şiwana meselen heta ku wextê ku Mamosta Mihemed Reşîd biryar dayê geleka şiwana Nerazî bûn û neviya bibîte senterê biryarê. Ji serindê re. Belê. Belê berdewam. Belê. Belê. Mamosta Mihemed Reşîd Ormanî çavdêrê. Hîvîdarîn ev hikmetanî ji heke Erdogan bît heke yê dî bîtin em bişên kêşa PKK li devera me jî çareser bît û xelkê me bizorîte ser warê xwe û. Zor spas be. Belê, peyama te geşt mamosta Mihemed Reşîd Ormanî, maye çavdêrê siyasî ji Dihokê. Tu di gel me bûyî gelek gelek spas bo hazirbûna te.